Belê ev mijara giring di asta navneteweyî de jî dest ji kar berdana Boris Johnson. Em derbasî Duhokê dibin. Doktor Beyar Doskî mamosteyê pêwendiyên navdewletî mêvanê min e. Dem baş kekê Beyar. Kek Beyar demekî gelekî hestiyar Boris Johnson mecbûr ma dest ji kar vekişînê wekî serokê partiya parêzgar dimîne jî heta ku Serokwezîrek nû bê destnîşankirin, gelo bandora vê li rewşa Brîtanya çi dike destpêkê de? Belê, zor spas Mamosta Salih. Taban wextekî gelek gelek hesas de hat ev destkêşana Boris Johnsonî. Bes rastî tiştekî pêşbênkirî pêşbênîkirî bû. Taybet navxwe Brîtanya dizanî. Johnsonî bi rastî Brîtanya wextê hatî planeka geleka mezin hat, geleka wekî dibêjin ya temûh hat. Behsê ji Brek navê Brexitê hate derxistin, Brîtanya mezin, Brîtanya gewre, Brîtanya alemî ya global. Dîsa di eynî wextê jî de hûn dizanin navê wî hate girêdan. Pitir jî meselê dubare reformkirina sistemên yê hikimraniyê jî li Brîtanya. Bes ta radeyekî Johnson her çende ku dinya xir serkirdê dinyayê hemî ye, ji bilî ku ew serkirdê tiwa jin, ew welatê serkirdê tiwa meselen hem Trump bû hem eve bû Johnson bû, Serederiyawat gel pandemîkê, serederiyawat gel krîzên dî bi rastî jî gelek gelek geleka serkeftî nebû. Navê Johnsonî gelek skandala ve hate girêdan, bi taybetî ew skandalê skandalê girêdayî wezîrên wî meselen ew wezîr û û û wekî dibêjin haşa wek ku wî bi xwe jî wekî neweyî kir ser meselen wezîrek bû ew ê mesela teherûşê ser ser derketî mesela dî ku Qanûnên Brîtanya gelek gelek qurs bûn bo ew kesê pêgiriyê bi koronayê nekin, eve êk ji wan bû ku hefle kirin, ew kirin, wekî dibêjin newekê diroyê kir li xelkê xwe û dîsa di eynî wextê jî de ekonomiya Brîtanya jî neşiya xusaretiyeka Brîtanya ewa gelek geleka mezin ewa derketina wê ji Îtîhad Ewropî. Tewîz kete ve û bi rastî jî bo xelkî bi xwe jî diyar bû xisaretê Brîtanya zor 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 pitir bûn ji feydeyê Brîtanya û ji rastî jî ji pêşbîniyê di xelkî bi xwe jî meztir bû xisaretya Brîtanya. Dîsa niha krîzê di gelekê di mezin dê dîv xwe hêlte ve êk ji wan careka dî mesela mijara Ewropa ye, meselen mijara Ukrayna, meselen mijara Hewl da ku bibite populistek, ew jî wekî serkirdên dî, wekî meselen Macronî, wekî meselen yanî hindek serkirdê dî yê Bulgaryaya, Hingarya. Bez li vêrê gelek îş nekir, çînku Brîtanya bi xwe bi xwe jî sistemê wê, dewleteke sistemê wê gelek gelekî bi quwet e, muesisêt wê gelek gelekî bi quwet in. Hewl da mesela laca bi kar bînitin, ew jî gelek necah neyîna ku ku pê şikestina xwe kever ket ev e. Û dîsa meselen ew dîtina wî ya nîbû Brîtanya hîn dizanin wextê heftiya ewilî ka hikmeta xwe çêkirî gotê Brîtanya careka dî diçte serdemê Brîtanya mezin, Brîtanya gewre wekî Trumpî wekî gotî Let's make America great again vî jî tiştekî wisa got Global British ku evê visionê jî rastî gelek progres nekiriye hewl da di krîza Ukraynayê de derbêxitin hewl da wekî kesekî gelekî agresîv derkevit hîn dizanin berî çend roja jî wextê miqarina Putînî gotiye ke jinek serokê Rûsya ba belkî we nekiriba hîn dizanin xwe ew jî mesela necah tê de neyne çînku bo Putînî geleka senahî bo bêştê Margaret Thatcher ku Serokwezîra Brîtanya salê di heştêya de herb kir li Falklandê dijî Ercentînê. Yanî hewl hê vêrê wêrê serketineka geleka mezin neyîna, neşiya tîmeka baş dirust ket, nav hizbê de progreseka baş nebû, hevalê wî yê di herê di nêzîk hemiya xweş sefîna wî havê pêşî xeriq bite ve. Bes dîsa ser hindê jî re heger yanî meqseda we ku pisyara we pitir Rojhilata Navîn, û siyaseta derve ya Brîtanya xwe ve bigirit, ez bêjim derketina Boris Johnsonî gelek gelek tesîreka mezin belku li menteqeka wekî ya me. Neketin û dîsa nahiyekê anî dijî min got wek însanekî agresîv derdiket şerê Ukrayna jî bes ez bawer nekem Brîtanya bi waqiî mewqi û mewqûfê wê ji niha tundtir lê bêtin yan jî zeîftir lê bêtin heger hat û hikmeteka dî hate duristkirin. Doktor Beyan nuha çendîn alternatîf hene ji bo Serokwezîriya Brîtanya. Behsa çendîn navan tê kirin. Li gora behweriya te Partiya Parêzgarî dê pêngavek çawa bavêjê wekî alternatîf demekî nêzîk de Boris Johnson diçê yan jî dê bimînê heta kongreya xwe? Bi rastî wekî dibêjim pêşbînîkirin di vê deqîqê de gelek gelek ku sihî nîne. Bes ez şêm tekîd kem bo te ku hizba hêşta hizb hizbek hizbeka bi quwet e û ê girtina wê jî ka bi quwet e û bi rastî jî ew ê Boris Johnson zortir derxistî ji hikmetê her endamê di hizba wî bûn û mulahiza ser serkirdayetiya wî hebûn û tu zanî Brîtanya dewleteke wekî dibêjin bi taybetî vê hizba wî Human Capital, serçavê mirovî, serkirde, gelek gelek alternatifê heyîn û yek jê dî quwettir e. Meselen ez ma serkirdayetiyê bawer nekem hebite ve û hin dizanin jî xwe kesekî wekî Nedîm Zehawî bi xwe bi xwe jî ku dihate niyasîn zorê nizîkî wî ew jî jê derkete ve. Ji ber hindê ez dibêjim ez pêşbînî dikem ku erkekî qurs nebit û erkekî zehmet nebitin. Û wekî min gotî, taybet li Brîtanya ku kevintirîn perlemanê dinyayê lê ev prose dê proseyeka sanahî bit ya nerm bit û yanî ferqiyeka mezin min gotî jî heta bo siyaseta wê ya derve jî ferqiyeka mezin ez bawer nekem em bibînîn. Bes dîsa min divê dibêjim ev ve jî çinku bi taybetî bo me Brîtanya dewleteka muhim e. Iraqê hûn dizanin 45 sadê heta 50 sadê dahatê Iraqê besî destê şerîka BP de ku şerîkeka îngilîzî ye û ew li Bexda jî quwet in û Emrîka bi xwe jî gelek herekê nake dibêyî wan. Kurdistanê wan projeyê wa gelekê wazih e bi quwet e ew e. Dîsa ez dibêjim ev e gelek tesîrê li wê nake. Belê peyama te gihişt Doktor Beyar Doskî gelek spas ku ji Duhokê tu li gel me.